لترکیه علی باباجان سروکی پارتیا داوا درباره نیرین خدا جبو چارەسەرکردنا پرزگرێکا کوردان لە تورکیە داخویانی وەشاندنە پارتیên مخالفەتê li Tirkiyê wê civînekê li darxin li ser vê mijarê peyamberê dengê Amerîka li Ankarê Eyüp Demîr lê pêş avahiya dava partiya li Ankarê ji bo wan agahiya bideme Eyüp dem baş berî em behsê wê mijarê bikin û meselên doza Kurdî û ka ew çawa dibînin yani ev babetê min digel vî mafê نونەری مافی مرۆڤان لە ئەفرینê ئاخفتن سەر مەسەلا و خۆرتێک ئەفرینی هاتیە دادگاهکردن لە تورکیا بەحسێکی وەسا هەیە د میدیادا قەت کەسی تشتێکی وەسا گوتیە دەخیل لەسەر مێدیا تورکیە هەیە نەهاژی هیچ تشتێک بەحس نایە کردن لێ ڕاستی me ev lêkolîn kir yani hukuknasên Tirkiyê kesên ku mafê mirova diparêzin dibêjin ku Sûriye dewleteka serbixwe ye serwer e û Tirkiye jî dîsa dewleteka serwer e serbixwe ye mafê Tirkiye tinek ku qanûnê xwe di axa dewleteka din da bikarbîne ji bo wî jî li hemberî vî bertek jî derdikevin pêş yani dibe ku rojên pêşiya me da li ser van tiştan jî gotûbêj bibin. Belê başa Eyüp ev daxuyaniya Elî Babacan ku gotiya ji bo çareseriya doza Kurdî wî nêrîn xwe hene nêrîna wî çi ye û çi dibêje? Rastî ana emciyê ku disekinin pêşiya partiya dahatûye yani Ahmet Davutoğlu serokê vê partiyê îro mêza şeşkolî dehemîn car dicive ana li vê derê Alî Babacan, Kemal Kılıçdaroğlu û Temel Karamollaoğlu yani şeş kesên endamên vê mêza şeşkolî ana li pişt min vê abahiyê da civiyane di vê civînê da jî rastî bibêne vê rewşa Tirkiye, siyaseta Tirkiye, çi ye çi ne wê ser bisekirin vê rastî çend roj berê serokê partiya Devayê Alî Babacan daxuyeniyek da rastî projeyek vê got di vê projeyê da amacê kir ku em dixwazin ku mesela Kurd li Tirkiye bi tevahî bi naveroka wî da çareseriyekê derxînin pêş astengê ku li pêşiya zimanê Kurdî heye em ewan ji holê rakin û yek jî qanûna Tirkiye ya 66 heye em gorankariyê dixwazin li vê derê çêkin keremke. Em bizanin wê çava wê çi civînê derkeve eger tiştek girîng hebe helbet em ê di bernameyên bê de behs bikin lê Eyüp min dixwast ez tiştekî dî behs bikim li gel de diyara peyamek derketiye ku serokê Tirkiye Recep Tayyip Erdogan yani hizra başxistina hilbijartina kiriye ev rast e û ji ber çi? Dexîl ana qisedanê Erdogan çend deqe berê dawî bû di vê derê da yani gotereka gelek fireh nîşanda civana yek jî got ku em dibe ku em hilbijartineka pêşvext çê bikin yani dema hilbijartinê Tirkiye meha Haziranê ye di vê mehê da ya normala sayî çê dibe ji bo jî ana dixwazin ku tiştekî wisa çê bikin rastî meh jî li ser wî tê gotûbêj kirin yani kesên ku layên AKP'ne prewan jî dibêjin ku dibe ku dawiya meha Edarê da an jî meha yani Gulanê da navbera wan meha da çê dibe ji bo wî jî pêşvext yani hilbijartineka pêşvext ana êdî em dikarin bêjin ku kete rojava Tirkiye lê rastî Erdogan di vê derê da tiştekî din jî behsa tiştekî din jî kir yani çend roj berê li Moskov navbera wezîrên karên wezîrên bergiriyên yê Tirkiye, Rusya û Sûriyê da jî hevdîtinek çêbû Erdogan got ku dibe ku em wek serokan jî yani yê Tirkiye, Rusya û Sûriye dibe ku em wek mîna serokan jî hevdîtinekê çê bikin ev jî pêşketineka nû bû. Eyüp Demîr peyamberê dengê Amerîka li Ankarê rastixwe bi me re bû gelkî spas.